Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê, welatiyên bajêr û bi taybetî neşteciyên taxa Xerbî, mûm li ser canê qurbaniyên teqîna Qamişlo ya ku di 27 ê Temûza borî de hatî rûdan vêxistin. Saxiyê ji malbata şehîda dixwazin û ji birîndara jî silametiyê. Îro li vê derê ev mûmê hanêkê pêxistina wana ke em jiyanê li din xuya kirin ku em xwedî xak in, xwedî dîrok in. Trol nikarê me bişkênê, irhab nikarê me bişkênê. Em ê bimînin ser vê xakê, ev xaka Kurdistanê ye, ev erda pîroz e. Em îro hatine, em dibêjin kes nikarê şewqa me, ruhneya me vemirînê. Em miletek in, em ji a xwe danakevin, em li ber xwe didin. Jiyan em ê ku tim alîkar in ku em jiyanê ava kin. Dijî va terorê reş ev ê ku dixwazin mirovatiyê, kesatiyê tune bikin wana. Welatiyên bajarê Qamişlo mûm li cihê bûyerê vêxistin û teqîna Qamişlo şermezar kirin û tekez kirin ku ew rijdin li ser mana wan di nava bajar û bajarokên xwe de. Piştî vê şîna giran ku bi ser Qamişloka Evînê de derbas bû, bi rastî bûyerekî giran bû ku dil û canê me teva hat êşandin. Gelek qurbanî û şehîdê me di vê bûyerê de çûn. Em îro vê seknê sekinîne ta ku em vê ronahiyê bidin li ser can û rewanê van şehîda. Di wê sekinê de wêneyên şehîdan ji aliyê malbatên şehîdan hatin bilindkirin, her wiha sloganên li dijî terorê û bûyerên bi vî rengî bilind kirin. Bi rastî Qamişlo bajarê evînê ye, bes îro roj bû Qamişloya xemgînê. Bes rexmê wilo jî em silam nabin ê Qamişloyê veger wek berê û inşallah ji berê xweştir be. Rojek reş bû roja çarşemê, çarşema reş cem me çêbû li Qamişlo, ev tevcîra ku çêbû ne hindik bû, malbat kople çûn yanî em rastî em sersaxiyê ji malbatê wan dixwazin. Di 27 ê Temûza îsal de li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo ya Rojavayê Kurdistanê xwekujekî DAIŞ bi rêya barhilgirekê bombekirî xwe teqand û nêzîkî 60 welatiyên sivîl şehîd ketin û 107 kes birîndar bûn ku piraniya wan jin û zarok bûn.